Şêx û rûspiyên Kantona Tebqayê piştî piştgirî dane hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê rûspiyan di daxuyaniya xwe de teqez kirin ku ew ê li dûv hêzên Qesedê bin û li ser projeya Rêveberiya Xweser bimeşin. Her wiha diyar kirin ku projeya Sûriyê divê rêzdariya mafê hemû pêkhateyan bike û li gorî peymana dehê Adarê be. كشيوخ ووجهاء عشائر المنطقة أننا ماضون قدما تحت. Em weke şêx û rûspiyên Tebqayê em ê şopdarên ala vê hêzê û li dû projeya Rêveberiya Xweser bin. Her wiha em bi yekrêzî li dijî hemû awayên terorîst û tundiyê yên ku li dijî xelkên me yên li ber avê û Swêdayê pêk tên disekinin. Em tekez dikin ku herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê ne armancek hêsan bin ji bo êrîşkaran. وأننا نؤيد مشروع سوريا وطنية ديمقراطية. Em piştgiriyê didin projeya Sûriyeke demokratîk û neteweyî ku rêzê li mafên hemû welatiyên xwe digire û wan di nava destûreke yekgirtî ya Sûriyê de diparêze ku bendên wê li ser peymana dehê Adarê ne. والذي تم توقيعه.